Em niha li bajarê Kobanê ne. Dorpêçekî pir mezin heye lê berxwedaniyekî pê hemba tê nivîsandin. Dema em behsa berxwedaniya kesên temenmezin dikin bi vî awayî ne. Niha ez li gel yek ji bavên temenmezin ku parastina taxa xwe dike. Silav ji te re yabû. Xwedê qewetê bi te dê. Xwedê we re bê. Hûn bi pêş bin em jî li pê we ne. Kurmanc narin, narin, narin. Bira çavê xwe rind vekin. Kurmanc narin. A. Kobanê berê ber xwe da, 2014 hîro ro dubare dibe va yeka. Kê tişta ber xwe bide heta îlel axir û Kobanê nare. Bira fikir nekin. Bira rehetî vegerin, xwe rezîl nekin, bi rehetî vegerin Kobanê nare. Bira fikir nekin yanî. Xalo ji bo te ne zehmet e, te va sîleha rakirî, emrî te çiqas e? Emrî min 85 sal in. Min re jî divê Nebo Xelîl Şêx Ehmed bira navî min jî li cem we be ê ku dibêje ez im ne kesî din e. Çi dikin bira bikin. Ne Colanî û ne Şer'a. Nikarin tişt wer hemî re sedê bi xwe qurûviya kire em ji wan derxin bibin edam kire. Bira fikir nekin ha bira fikir nekin ku kurmanco bibin. Çete dibêjin em dixwazin werin Kobanê dagir bikin. Tu çi dibêjî ji bo wan? Kobanî nare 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 Kobanî tewr nare tewr nare. Ti her hevî xalo. Nare Kobanî. Bira fikir nekin. Xalo, rewşa te yê tenduristî jî hinekî zehmet e. Lê çima tu derketî kolanan e, ne sar e ji bo te? Lê çetin e, li min çetin e, ez yextiyar im, nigê min dêşine, niga ez kuştime, niga halî min nehiştiye, nika bisekinim qey. Lê tu çawa parastinê dikî? Hema yanî hema nixweş im, taban im, emrî min ê mezin e û ez ûdê, ûdê, ûdê felekê nakişînim, ûdê dijminan nakişînim, tewr. Ebeden e. Vajî kî cêşê min e, cêşê Selaheddîn el-Eyyûbî, Îbrahîm el-Xelîl, Cidd el-Enbiya. Bira fikir nekir ku me bistînin. A warî. Saet xweş xalo. A te xweştir. Çi kesî ku bixwaze bajarê Kobanê dagir bike, bersiv ev e, kesekî 58 salî parastina taxa xwe dike. Tevî ku rewşa xwe yê tenduristî rastî jî ne baş e, lê rê nade çeteyên girêdayî hikûmeta Şamê û dewleta Tirk ku axa Kobanê ya pîroz dagir bikin. Xwe illa bibin herin. Û ejî ku dikê min pirs kine mirim dibê Nebo Xelîl Şêx Ehmed emrî min 85 sal in ez ûdî ûdî şer'a teveccû. Emer.